razibê bayê çiyayê. Min êdî bû bûkekî ser bi xênî ji wê da bazida keko pê da direviya ê li çokê xwe dixist û keko pê da digiriyayê. Dengbêjî rûmeta me Kurda ye. Dengbêjî bingehiya me ye, dîroka me ye, zimanê me ye, çanda me ye, hunera me ye. Ji ber wê zî dengbêja gelek dîrok, gelek çîrok, gelek bûyer bi kilama gotî û veşartî heta îro anî. Ez bawer im eger dengbêja gelek çîrok û gelek kilam negota, gelek bûyerê ku li ser warê me Kurda hatine qewimandin me ji bîr vekira, me yê nizanibû. Ji bo çi zî? Çimkî dengbêja gotiye û nehiştiye wenda bibe. Hêla bûke ser bi xêlî tamam kuştine bira bi singiyayê Ax de bira fermaneke ko fermane fermana me kurdane Ê xerqandina şêxane birînê melane rabûye texl û sibrê xanidane Konosê kemez ketine ber linganê Ax de bira fermane ke ko fermane bira fermane. Ji me bên dengbêj Mihemedê Şêx Mîrî. Sala 1962 ya ez li Licê gundê Serdenî hatime dinê. Temenê min ana 63 sal e. Dema ku ez hatime dinê bavê min li Farqînê rûdinişt. Yani mala me li Farqînê bû. Zivistanê li Farqînê bû û havînê zî em diçûne gund. Ew ê çaxê heywanê me zî hebûn. Heywanê xwe zî me bi xwe re dibir û tanî. Bavê min xwendevan bû, alim bû. Bavê min meletiya gunda dikir. Hem heywanjitiyê dikir bavê min hem meletiyê dikir. Îcar bavê min însanekî pir însanekî baş bû. Û têkiliya min wî zî pir xweş bû. Îcar carna min bela xwe bavê xwe dida min digot baba ji min re çîroka bêje, baba ji min re kilama bêje. Lê kilam carna ji min re Cembelîyo digot, carna Mûsomere digot. Cembelîyo vî hawî digot. Digot lorî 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 Cembelî min lorî lorî. Meqam û tarzê bavê min ev bû û bi viya digot. Di ê Mûso de hema çawa ku destpêka Mûso dest pê dikir. Gedî mere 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 Lo la Mûso mere Lo lo Mûso malmîra to rêka qizilxacê bi şewte Lo la rêkî duzê Ev tarzê bavê min bû got. Ji ber ku ji dengbêja zî pir hez dikir bavê min. Wê demê zî pîlaqê Kawus Axa hebû. Ê Girabêtê Xaço hebû. Ê Eyşe Şan derketibû. Ê Mehmûd Qizil derketibû. Van dengbêjê wisa pêşketî gelek ewkê wan derketibû, wan godarî dikir danî. Dengbêj carna batana gund me ji wan godarî dikir. Nava gundiya de ê ku kilama diloran digot hebûn, lê wisa ne yani bibêjin bi dengbêjiyekî ewk. Û eşqa min zî di wê de dest pê kir li ser dengbêjiyê. Ji bo ku hem ji bavê min û hem bavê min ewqas jê hez dikir û ew jî di dinê min de bû eşqekî mezin. Lorî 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 Cembelî min lorî lorî Dewrêş begê diçî wanî Faris begê Dibê Faris begê dilê min divê bi sê carî dilê min divê Ez ê hatime soz û qirarê min ev şanarînê Ê xezala rewşê stêrka berbanga sibê bêrîvaniya avtinê Lorî lorî lorî. Cembelî milarî larî. Eger tu bidî soz û qerarê min ev ja narînê xezala rewşê Ez ê bidim te sed gamêşê cotê sed espê tewlê sed miyê dotinê sedê firotinê Ez ê her çar kurê te bizewjînim jê lê lorî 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 ê cembeliyê min larî larî. Wexta bavê min nû mir, baweriya min nedat ku miriye. Dema ku ji gund derxistin birin zî min digot mexsûsî dibin. Bavê min nemiriye. Yanî ji min re wisa dat, min qebûl nedikir zarok bû. Lê dema du roj sê rojê bavê min qediyan, min nêrt bavê min paş ve nehat, mêdî zanibû. Mêdî zanibû. Lê min wê çaxê dî fehm kir ku erê ez mam tenê, mam bêbav, mam sêwî. Lazim e ku jîro pê va ez ê bikaribim çi bikim. Sebî zarokî quwet û kar û îşekî bi tena be, quweta te tuneyî û kesê ku li te xwedî derkeve zî tuneyî. Pirsa rastî ev zî heyî. Û îcar tabî yanî jiyana min a îro zî ku ez jiyan dikim ez vê tiştê ku hurmeta ku ji însana re dikim ev zî dayika min daye. Ev zî ez hurmetkarê dayika xwe min. Me tabî ji xwe erd merd dajot ji bo zeb yanî zebzê xwarinê me dajot e. Û ew erdê qarşî gundê me hebû ceber da min seriya wî erdê baxçekî biçûk hebû min ji xwe re kiribû hinekî fasûlye bîber yanî tiştê xwarinê firingî. Û çima heywanê yekê gundiyê me tê dikeve navê diya min zêr halde ji bera dibê eyb e. Yani li heywanê xwe meqate bin. Zaroka xwe ji xwe pêra lawik pêra zehmet dîtiye, eziyetî dîtiye. Aniyê gihîştiye vê çaxî û heywanê we diçe dikeve navê hûn dengê xwe nakin hûn naçin pêşiya heywanê xwe. Ev ya radibe li diya min dixe. Dirêjî diya min dike ku de dar li diya min xe, diya min destê xwe dide ber dar, tiliya diya min dişkê. Ev tiliya ya biçûk dişkê. Tabii êvarê min pez zanî, ez tiştek pê nehesiya min, çolê me çiya me zatim. Tiliya diya min girêdayî bû. Min got dayê çi bêj tiliya te? Got wele got ez çûme çêreka bînim got erdê ketime êşiyayî. Û wele ket serê sibê hevalê min ji min re gotin. Got wele hal û meselekî wisa ye yani tiliya dayika te filan kes xwestiye ku lêxe û wî ji destê xwe dayî berdar dar tiliya wî ketiye şikiyayî. Ê ew hinkî pir zora min çû. Quwet zî tune ku ez her min bi kulma lêxim ya ez bi darekî li serî wî xim ew çavê min nabire. Ez zarokekî 14 salî me. Hinekî ew ket leşê min, rabûm çûm min çek send. Ez hatim. Lê ez ketime qarşî gund gava ku nava derî sekinadî bû min pirsa rastî çavê min tehrî bûbû. Yanî Meriv gere tiştê wisa neke, tiştê wisa ne baş e, ji bo însanan ne tiştek baş e. Min berdayê baş bû lê neket, yani tiştek pê nebû. Di erdê ket, min got qey lê ketî, dawiyê min dî erdê rabû xwe avête ew hundir. Piştî wî ku ev wisa gengeşe çêbû di nav me de, kî xeberê de xalê me nizanim. Wê nexweşînkî pir mezin derkete li wê derê, yanî heta ku tu bêjî yanî tev bi çek hatibûn. Ê dawiyê mileta gundê derûdorê me hatibûn. Ez min zî min ji xalê xwe re got, min got xalo ez naxwazim. Çunkî meriv gere hinkî tişta pêşiyan kî tişta bigire. Yanî meriv dirêj neke çêtir e. Dema ku qala dayikê dibe, ez dibêm qey hîna cenaza dayika min li ber çavê min e. Nayê bîr vekir. Yanî bav erê bav min pir zêde nedî. Belkî çûndina bav pir zêde li ser min qasî dayikê tesîr nekir. Çunkî jiyana min dayika min. Îşxal cana min kilam digot, min nava gund zî digot, em sabî hûn diçûn dîwana da zî min digot li ma li gund. Îca carna ez derdiketim ewsa ber pez ez cawa çûm li qarşî gund ez rûdiniştim min carna destê xwe davêt ber goyê xwe min kilamê min pezê xwe berda min kilamê xwe digot. Yanî kilama ku min digot ew jî ser derdê xwe min digot. Hem ser derdê dayikê hem bav hem bêkesî ev te bi hewa girêdayî bû yanî kilam bi xwe nedate gotin. Ew diketine pêş çavê min dihate ber çavê min min wan didît ew jiyana min zehmetiya ku tê da me min dît û min ser wî kilam digot. Lale zaman ra darê ka qizxajê bişewitê Lale kiduzê Dila minî di peya derketin yek Hesenê pismamê min ê porşû jinê Lale çawa duzê Yê dinê Mehmed Emînê Brahê min e wê sibêx bedena we refê qîzan û xortay ez zirtêx bavê bê min kola ji sal girtî Laho kevnek jinê Gidî mere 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 Laho Dû re hatim Diyarbekir. Li gund wê demê êdî jiyana me baş bûbû. Yanî hem birayê min hem ez me erdê xwe da jot. Heywana dîsa me xwedî dikir. Ez diçûm min havînê alîkariya wan dikir, min heywanê ji bo zivistanê her tiştê wan amade dikir. Diya min û birayê min li gund ma me ez datime vira. Piştî ku li Diyarbekir ez hatim Diyarbekir îdî bû dema ku wexta eskeriya min hat, ez çûm eskerî. Ji eskeriyê ez vegeriyam. Piştî eskeriyê 24 saliya xwe de ez zewicîm. Zewaca min daweta min li gund bû. Hevala min ji Farqînê bû. Du sal sê sal li gund man. Piştî wî jî em hatine Amedê. Min dev ji kilama berneda. Hîç navbera min wan xera nebû. Min her dem ku êşekî digirt bedenê min ya ez tiştekî asima min dest davêt kêleka guhê xwe min kilam digot. Heta ku em digihîştin 992. 992 da malbata hevala min Hîzbullah ya. Li Farqînê Wana çûn ser erdê xwe herin ku ji xwe re nîska xwe çinî bûn li erdê bûn herin nîskê bi motora bînin kom bikin. Wana avêtine pêşiya wan zikê motorê de teva derxistin. Xesiya min jî bi wan re bû, baltûza min jî bi wan re bû, apê wan jî bi wan re bû. Di birayê hevala min û kurê apê wî û bavê wî. Li wê derê ber traktorê berdanê wê derê motorê anîn xwarê li wê derê şehîd kirin. Ema aciya me pir giran bû. Birayê min ê biçûk birin bi îşkenceyê kuştin. Deyê hevê tîm ketin stiyê diya min. Ev deyê hevê tîm him xwişk û birê min ketin stiyê wê. Birayê min zewcandî bû, sê gedê wî pîreka wî jî ciwan bû. Êşa diya min daha giran bû. Pîrek jê re qewet lazim e. Ana di bardaxa li vir e yek tal yek şêrîn a şêrîn her kes kare bixwe. Îş ku tu jêhatî bî a tal bixwî. Li ser wî heta du hezarî min kilam negot heşt sal. Heşt sal demekî dirêj ji bo dengbêjekî ku kilam nebêje. Yanî min Dixwest ku ez bibêjim gava ku tu kilam dibêjî tu mecbûr di nava kilamê de jiyan dikî tu nikarî. Ew êştî tê berçavê te tu nikarî bêjî. Ji ber wî hawî hinekî min zî navber dayê. Ê dûra zî min hêrt nabe. Yanî ez nebêjim ez ê biqedim. Min dema kilam negot ez wisa qediyam zeîf bûm. Ev ew kê çavê min diket bira. Ez de ez mabûm 56 kîlo. Dîsa dest bi dengbêjiyê kir di nava 5-6 meha de dîsa çûm 67 kîloyî û dîsa jî li. pêşberî wî û ew kî ez pir cixwam. Yê ku ana Dîcle Firat tê naskirin mekeme bû wêrê. Çanda Mezopotamyayê bû. Ji me li wêrê dest pê kir, çanda Mezopotamyê me dest pê kir dîsa. Ji 2003 ya yan 2002 ya dest pê kir, 2003 ya de heta 2007 a li wê derê bû. Yani 2006 de mala dengbêj hate avakirin. Ez salekê li wê derê nemam, ez çûme Yunanistanê. Derbasî wêrê bûm. Li Yunanistanê ji xwe tavî welatekî xerîb ku welatekî tu zimanê wî nizanbî tu herî gelek zehmet. Gava ez çûme wê derê li wê derê tavî û di nava wê liv û tevgerê ku ez ez wî hatime girtin. Ez ketime hepsê emir wî ceza dane min. 25 sal gere tu rakevî. Yani emir wî gava ku bidine te ağırlaştır nîşavan 25 sal e. Çawa ji wê rê erebê siwar min hanîn cezaevî min rêça revê da pêş çavê xwe. Min got ez ê birevim. Yani ev emir wî ceza zindanê de naqede. Min carekî tawan ciyekî de vekir. Ez derketime çatiyê. Ez dîs bi me hesiyan ew ka ez dîsa hatime girtin. Cara dî min rabû tunel kola. Ew tunel zî min tuwaleta xwe tijî pota kir min xitiband hatin vekirin. Derxistin min cî wî de ji xwe re ew kir. Min wê kola ew dîsa ez hatime girtin. Dema li wê derê bûm zarokê min geş li bira bûn. Li Tirkiyê bûn. Ji zarokê min hûr bûn ê kar û xebatê zî tune bû. Yanî kurê min ê mezin tenê parîkî hinekî ê hatibû kar û xebatê. Dawiyê ku ez heşt sal mam yanî bi rev yani êdî mecbûrî bû. Yanî çare gere min bidîte ez bireviya ma. Ez hatime cezaeviya vekirî. Hatime îznê yekê Yunanî bû kefîlî min. Yani di zagonê wan de Tu ji cezayê xwe 51 gere rakevî. Ê min her salê min qediya. Ez hatime min firar kir ez hatime Tirkiyê. Ez hatime ji li vir hatime girtin ketime zindanê. Ez hatime girtin işte du sal sê sal nîvê min xelas bû 2020 de ez derketim. Wî dê dayê rebenê sibeyê diyarê gelî zîna ketim tê sira sibê bayê çiyayê min ê dîbû bûkekî ser bi xeynî ji wê da baza keka pê da direviyayê ez ê çokê xwe dixist û pê da keka digiriyayê Ez ê çûme pêşiyê min got xwişkê çi bû çi qewimî la çi ciriyayî axê. Ê go bira fermane ya ku hatiye serê doz de gundê geliyê zîla ê la bira ne serê gurê kendalan û çiyayê. Agirê xwe destê kula me têkeve derê min fetişê min miya. Xeberê daye gawirê dewrêş kahurê dewrêş xwe berdaye ser 12 gundê geliyê zîla ê tu bala xwe bide sebiyê ber pêzîra qînzê bakire xortê nazik û nazelî ê la bûke ser bi xêrî tamam kuştineke ku bi singuya ax de bira fermane ke ku fermane bira fermane axê. Rebenê derbas bûm bala xwe dayê qîz û xortekê rûniştîne qîzik digirî xwe serdan sêrka dibarînê Êla min got bira min çi hebû dîne got bira merd û xwişk û birane wele jê barda sêze nebû ji mala me birîne Ê çawişa mal xiraba tu kurmancê çima tu wa xayînî De tu wê lezke bilezîne tasekî wa bi ji sarkanîka ji birîndarê xwe re bînê Wele min her yekê sê singuya birîndar in Ê la biram de birin xêra be tu nînê Ax de bira fermane keko fermane fermana me Kurdane De tu bala xwe bide li newalê jêrî tê nalînê şehîdane Ê li şikeftê jorî tê nalînê birîndarane. Ax de bira fermaneke ka fermane fermana me Kurdane Ax de bira fermane ke ka fermane bira fermane Axê Axê Eger tu bêjî yanî kesê ku fêm bike dema ku bê mala dengbêja, mala dengbêja dema ku ez jî hinek ciya da dibêm ez yanî ez dengbêjim û ez mala dengbêjê mala dengbêjê Amedê me ez dinêrim yanî giraniya wî heyî yanî hestî wî heyî Ez jî dibêm ku ez jî gerek layiqî wî hêstê bim. Yanî her dengbêjekî ji bo me bi rûmet e. Ew kesên ku werin li vir, dengbêjê ku werin li vir, kilamê xwe bêje ji bo me pîroz e û ji bo me bi nirx bi rastî. Xalê Miheme jî hem bi dengê xwe û hem jî bi sekna xwe bi rastî di milê dengbêjiyê de baş e. Yanî em wer dinirxînin. Repertuara wî jî xurt e. Di wî hêlê de qet ewa me tune ye. Lê di hêla dengbêjiyê de jî em pê bawer in yanî. Dengbêj hevalê Mihemed hevalkî me yî değerlî ye. Em jê hez dikin. Ji bo çand û kultura xwe, ji bo hunera xwe xebata dike. Em wî merivkî baş dibînin. Hem besta çê dika, hem strana çê dika, hem dibêjê. Ji bo wî alîkariya wî re, ji bo yê ku vê kulturê, çand û hunera me alîkarî dika bi me re û bi kulturê re zî û ji bo xwe, ji bo me teva rê em jê re zor zor spas dikin. Van dengbêjê me ne Xwedê ji wan razî be. Wata ku herf îqlabî bû ji wan niba ew ê pir erf û edetê me wenda bibana. Wan hanî ziman ji ber ku îlim dorte da çû herf wend îqlab bû û me sonra ma bi ser piyê wa. Wan bi xêra wan re van erf û edetê me hala dewam dikin em wan teşekkür dikin. Dengê dengbêjê Amedê hate guhê min. Min wê demê baş ku fêm kir dengbêjî çiqas tiştekî girîng e û çiqas tiştekî hêja yî. Ew ê demê dilê min wiha geş bû bi hêz û ewa dengbêja daha ez kêfxweş bûm. Min hinek kilamê wan ê nû ê ku min lê godarî nekiribû wan kilama min ji dengê wan godarî kir. Wê demê min fehm kir ku dengbêjî ji bo dîroka me Kurda, ji bo dîroka gela dengbêjî tiştekî hêja û bi rûmet e. Min got ez gere heta ku bijîm ez ê vê dengbêjiyê bişopînim û ji bo gelê xwe zî ez heta bikarbime ez ê bînime ziman. Dengbêjî ji bo min jiyan e. Jiyan di dengbêjiyê de ye ji bo min. Dengbêjî tune be ji bo min jiyan tune ye. Ji bo min dengbêjî tiştek herî bi rûmet e. Ez hêlekî dengbêjiya xwe didim hêlekî jiyana xwe. Didime berhev ji min re dengbêjî ji jiyana min girantir tê. Dibêm dengbêjî ji jiyana min çêtir e ji bo min. Ji bo ku di dîroka gelê min, dîroka vî welatî, dîroka vî axî tê de yê, ji bo wê ji min qas giran e. Min dengbêjiyê de hem xwe nas kir, hem min warê xwe nas kir, hem min dîroka xwe nas kir. Bawer ke ger min dengbêjî nekira belkî min weqas dîroka xwe nas nekira. Min belkî xwe zî weqas zêde nas nekira. Min ê nizanbûna ez kî me. Lê dengbêjiyê ji bo min ev ya hemî anî pêş çavê min bi min da nîşandan, bi min da fêrkirin. Em dengbêj karê me çîrokê van derayî, van kuçayî û em çîrokê gelê Kurd in. Yanî bi başî bi xirabî ez dengbêjim ez im ez dengbêjê Mihemed im. Jiyana min zî ev e. Bê ecbandin zî ev e, neyê ecbandin zî ev e.